Silav bînerê var. Direngiya şeva borî li gundê Sêcê ser bi qeza Sêmêlê rûdaneka kuştinî çêbûye. Rûdan bi vî şêwe bûye. Pênc kes ku hem heval û hem cîranê êk bûn li gundê Sêcê li cihekê rûj nexwar. Êk ji wan kesan Kilaşînkofek vê bûye. Ew Kilaşînkofe paqij kiriye. Li dema paqijkirinê guleyek jê derdikevît û kesekê giyanê xwe ji dest daye. Li gor zanyarê divar ew kesê ku giyanê xwe ji dest day navê wî Endirî Sabah e, temen 28 sal. Heta niha dezgehêt emnî hîç ronkirinek û zalalkirinek li dûr vê rûdanê bilav nekiriye. Ev demekê de ku li sala 2022 li Parlemanê Kurdistanê yasaya helgirtina çekê bê molet hatiye qedexekirin. Li dîv da dezgehêt emnî bi rêka mefrezêt xwe bi rêka hindek rêkarên xwe yên taybet dest helmetê kiriye bi hûndê ku ev kesên çekê bê molet hey çekên xwe radest bikin. Lê heta niha ev diyarde maye û nehatiye binbirkirin. Her ev e jî wekiriye ku heta niha rûdanê kuştinê û xwe kuştinê li Herêma Kurdistanê id berdewam in.